Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana gelek însan dipirsin, dibe seyda xwendina Qur'anê ser miriya caîz e an ne caîz e? Li nav mezela em Qur'anê bixwênin caîz e an ne caîz e? Çunku hinek însan dibêjin, dibê xwendina Qur'anê ser miriya ne caîz e. Ev Qur'an ne ji miriya re hatiye, ji saxa re hatiye. Naxwe xwendina Qur'anê ser miriya ne caîz e. Ka bi xêra xwe cewaba vê bide, cewaba wê rast e an ne rast e? Gelê misilmana amac çûna ser mezela çi ye? Yanî ji bo çi em çine nav mezela? Ji bo ku em îbretê bigirin. Çunku di nav wan mezela de bavê me heye, xalê me heye, kalkê me heye, pîrka me heye, cîranê me hene, eqrebayê me hene. Em dê ha ev însan Teva ji ba me rehmet kir, tev ji ba me çûn, hatine nav va mezela, rojekê ev mirin pêşiya me ye jî. Wextê ku yek çê nav mezela, yek ji adabê mezela çi ye? Yek dibê Selamu aleykum ya darel mu'minîn, înşeallah ene bîkum lahiqûn. Yek dibê ehlê ceban, ehlê mezela, Selama Xwedê li ser we bê, selam li ser we bê. Rojekê em jê me êne vê derê. Hê wextê me maye, ema rojekê em jê me êne vê dê mala me yê heqîqî ev der e. Em jê me gihine we. Em çi dikin? Em selamê li ehlê ceban dikin. Yanî amaç çûna ser mezela çi ye? Îbret e. Em diçine nav wa mezela, em îbretê digirin, em bê wela mirin heye û mirin heq e. Pekî ji me re feyda wê ew e. Ji mirî re feyde çi ye? Ê em ê çi kin? Em ê ji mirî re dua kin ya em ê Quranê xwênin, ew mirî jî wê bi wê dua me, bi wê Qurana me îstîfadê bînê. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê wextê ku însan mir emelê wî têne qepatkirin, deftera wî tê qepatkirin ema sê tişt xaric. Yek jê sedeqa cariye, yek jê feyd ilmekî feydelî, yek jê jî ku zarokne te hebin û pişt te re dua bikin. Demek kî dua li ser miriya çi ye caîz e. Ku em ji dê û bavê xwe re, ji kalikê xwe re, ji pîrika xwe re dua bikin, em bi ya Rebbî tu wa efû bike, ya Rebbî tu wa mexfîret bike, ya Rebbî tu dua bibûrê, ev êna caîz e. Ê wextê ku em çine ser mezela û em Quranê dixwênin, ji xwe em niyeta duayê dixwênin. Û zaten ew însanê wê derê ku li wê Quranê dihsênin, veya li ser wî mezelî wextê em Quranê dixwênin, ji xwe em dengê xwe dikin ke ew Quran çi ji me re dibêje, ji xwe em ji wê Quranê etkîlenmîş dibin. Xêr xêra me ye, ema ji ber ku em Quranê li wê dê dixwênin, rehm dibarê li ser wa însana. Çunku xwendina Quranê xêra wê mezin e, her herfeke wê bi deh xêra ye. Ji Îmamê Xezalî dibê xwendina Quranê li ser miriya caîz e, li ser mezela caîz e. Çunku yek Fatîhê jî wextê dixwênê, yek bi niyeta dua dixwênê, yek ayetê Quranê dixwênê ser wa miriya, yek bi niyeta dua dixwênê ku xêra wê Quranê ji wa re herê. Ê ku his dikin mirî ne, temam mirî mesela careke dî narabê li mêj nake veya rojî nagirê veya naçê hecê. Ema wextê em Quranê dixwînin însan li dora me hene li wê Quranê dihsênin veya kes dora me tine bê jî em wê Quranê ji xwe re dixwînin zaten ew Quran wextê ku em dixwînin dengê wê diçê guhê me jî em ji xwe re dixwînin ema xêra wê Quranê jî Ji ber ku em niyeta dua dixwênin ji wî mirî re jî diçê. De ka mêzênin mesela ez karim vê ornekê jî bidim, wextê însanek dimirê em çi dikin? Em wî dişon, em kefen dikin, em serê li mêş dikin û em wî defin dikin. Pekî wextê ku em serê li mêş dikin em çi dikin? Em tekbîra pêşî de Fatîhê dixwênin. Yanî ser wî mirî em dîsa Quranê dixwênin. Em Fatîhê dixwênin, di tekbîra di dua de em selewata ser pêxemberê me tênin. Di tekbîra sisiya de em ji wî mirî re dua dikin. Em bi Allahümme haza ebduke we ibnu ebdeyke em bi ya Rabbî ev ebdê te ye, kurê her du ebdê te ye, ji ferahiya dunyayê derketiye, hatiye bar tengayiya mirinê ve. Ya Rabbî eger ev însan qenc bê, Ya Rabbî tu xêrê wî zêde bike. Ya Rabbî eger ev însan pîs bê, tu tê bibûre. Em çi dikin di limêjê de em jê re dua dikin û diya çara de jî tekbîra çara de jî em selamê didin. Yanî em di ser mirî wextê ku nû dimirê em serê limêj dikin di wir de jî em serê Quranê dixwînin û em jê re dua dikin. Îca ji ber wilo gelê misilmana yanî Îmamê Xezalî Dibe însanek li ser miriya Quranê bixwênê caîz e. Ji hinek dipirsin dibê mesela ez dibê li mêjiya de me ez karim herme nav mezela yan ez nikarim? Yanî pîreke ku dibê li mêjiya de bê, di adeta de bê veya doxum kiribê, qanema wê hebê, adetê wê hebin ew pîrek karê herê nav mezela. Çima? Çunku însanê heyîzlî tiştê ku lê heram in bellî ye. Mese xwendina Quranê lê heram e, raştina Quranê heram e, ondan sonra destdana Quranê heram e, go Kabê tewaf bike jê re heram e, go herê camiyê camiyê de bisekine jê re heram e, ema mezel ne tiştekî wilo ye. Mezel jî axek e, yek herê navê, çawa yek li mala xwe dimeşê, yek soqaqê li çarçiyê dimeşê, pîreke got bêlmêjiya de bêjî, Karê herê nav mezela. Ê bê wela ez ê ji wî mîrî re dua kim, karê dua jî bikê. Çima? Çunku însan wextê di bêlmêjiya de bê karê ji xwe re dua bikê. Bêje bê wela ez ê ayetine Quranê xwênim bi niyeta dua, bi niyeta dua karê wê jî bixwênê. Ema gereke bi niyeta duayê bixwênê. Yanî çûna nav mezela ji pîreka di bêlmêjiya de xem nîne, siqintî nîne. Vêca însan Tabî wextê ku miriyê wî çêbûn, gereke piştî wî xeberdanê nexweş di heqê miriyê xwe de nebêjê. Yanî însan çunku wextê ku di heqê miriyê xwe de xeber bidê, ew însan xetayê dikê. Wextê ku Îkrîme bîn Ebî Cehîl yanî dekamêzên Ebû Cehîl yanî mezinê kufrê bû, serokê kufrê bû, fîrewnê ummeta Muhemmed bû, Wextê ku Îkrîme bîn Ebî Cehîl hat musulman bû, Pêxemberê me eleyhîsselam gote sehabîya, Golba Îkrîme behsa bavî nekin. Çunku wextê însan behsa mirîya dikê, însanê sax pê rehetsiz dibin. Zaten Ebû Cehîl çû cehnemê, kafir olaraq mir, ne hewceyê îkîde bîr tu behsa wî bikê û tu zarokê wî veya ê ku hijê dikin tu wa rehetsiz bikê. Yanî însanê musulman kultura wî çi ye, gereke behsa însanê mirî neke. Çunku Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê di heqê miriyê xwe de daîma baş xeber bidin. Xeberdanê nexweş Nebêjin. Diya me Ayşe radiyallahu anha dibê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem Ku wextê ku yek ji we mir, di pişt re xeberdanê nexweş nebêjin. Di heqê wî de pîs neştexilin. Çima? Çunku wextê ew însan, ew însanê mirî ku tu di heqê wî de xeber didê, eger ew însan çûbê cennetê, tu pê gunehkar dibê. Pêxemberê me vê dibêjê, Dibê eger ew însanê ku miriya çûbê cennetê, Xwedê jê razî bûbê, ew însan li ba Xwedê qenc bê, wextê ku hûn behsa wî bikin, hûn pê gunehkar dibin. Û wextê ew însan ehlê cehnemê jî bê, zaten gihaye heqê xwe. Yanî tu li vê dinyayê behsa wî pîsîtî dikê û çûye cehnemê, yanî zaten ew însan li wê dinyayê gihaye heqê xwe. Artix ne lazim e ku tu li vê dinyayê sureklî wî însanî ser zimanê xwe pîs bikê, di heqê wî de ne tiştekî qenc bêje ne tişkî xerab bêje, yanî sikûtê bike. Eger tiştekî wî qenc nebê, di heqê wî de sikûtê bike û di heqê wî de neştexile. Û ayriyeten Enes bîn Malîk razîbûna Xwedê lê bê ew jî sehabîkî Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem e, di deh salî de li ba Pêxemberê me mezin bûye, dibê rojekê dibê yekî mirî anîn go Pêxemberê me serê li mêşkê. Dibê însana. Bi qencî behsa wî kir. Gola însankî qenc bû, însanekî baş bû, însana wesfê wî da, dibê Pêxemberê me aleyhîsselam got ferz bû. Dibê dûv re mirîkî dî anîn, dîsa got ji bo got Pêxemberê me serê li mêş kê, dibê vê carê însana got, got wela ev însan xerab bû, ne baş bû, pîs bû. Dibê Pêxemberê me dîsa got ferz bû. Dibê Hezretî Umer meraq kir got ya Resûlallah, got diyê pêşî de jî te got ferz bû û diyê dûa de jî te got ferz bû, ev çi mesele ya? Dibê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem got miriyê pêşî wextê got anîn, got însana bi qencî behsa wî kir, dibê cennet li serê ferz bû. Xwedê Ezze we Celle bi gotina wa însana ew mirî efû kir. Û dibe ê di dua wextê ku anîn, dibe însana seba wî kir, dibe migo ferz bû çunku ew însan jî çû cehnemê. Çunku însana bi xerabî behsa wî kir, Xwedê Ezze we Celle jî wî xiste cehnemê. Ji Pêxemberê me aleyhîsselam got ya Umer, got win li ser rûyê erdê şahidê Xwedê ne. Yanî misilman ser rûyê erdê şahidê Xwedê ne. Wextê ku însanekî rehmet kir û ê dûv re ê ku hatine ser mezelê wî, ê ku hatine teziya wî, ê ku der û dora wî gola rehma Xwedê lê bê. Erê xetayê wî hebû nama însanekî qenc bû, cîrantiya wî xweş bû, hevaltiya wî xweş bû, biratiya wî xweş bû. Yanî wextê însan di heqê wî de baş biştexilin, Ew însan digerêj qenca Xwedê Ezze we Celle texsîratê wî efû dikê, çima Pêxemberê me aleyhîsselam dibê win misilman şahidê Xwedê ne ser wê erdê, ser wê erdê win şahidê Xwedê ne, wextê ku win bê însanek baş e wê Xwedê wî ji başa yaz kê, wextê ku win bê pîs e Xwedê wî ji pîsa yaz kê. Jûlo pêşiyê me jî ev gotina Pêxemberê me Xistine gotin atasozî, gotine çi? Gotine zimanê însana qelema Xwedê ya. Zimanê însana qelema Xwedê ya. Wextê însan bêjin bêwla ev misilmanê heqenc e, zaten Xwedê li behanekê li me digerê ku me bixe cennetê. Ê Xwedê Ezze we Celle dibê wî ebdê min. Madem kî ebd jê razî ne û ji xwe ew jî ebdê min bû, îman anîbû, wî bixine cennetê. Wextê ku însan seba wî dikin, vêje Xwedê Ezze we Celle dibê zaten xetayê wî hene, wî bavêjine cehenemê, vêje ji ber wilo gelê misilmana gereke em xerabiyê bi miriyê xwe nekin. Wextê mirîkî me çêbû em qencî behsa wî bikin û em gereke biya ulemayê xwe yî berê bikin. Seydalerê me berê hemî ji me re jev veqetandine. Gelek însan vêga derdikevin ji bo şohretê, Ji bo ku kîneke wî bi te re heye, ji bo ku hiş te nake, ji bo ku hiş dîn nake, ji bo ku cahil e, ji bo ku nezan e. Yanî gelek însan di heqê dîn de xeber didin, wextê ku di Quranê dideynê ber wa, tu dibê ka maneke, dibê ka em mala wê meyzênin. Yanî însanekî ço 15 20 sal e ilm xwendiye û însanekî jî hîç nexwendiye. Yanî ne ku em kêm dikin şifêr e, mielim e, doxtor e weya mesela çopçî ye weya başka tiştekî dî ye. Yanî ne alana wî ye. Ew însan ji wê alanê xeber didê. Mesela tu vê geherê bêjê doxtorekî tu bê welat yanliş dikê wê bê ma tu ji ku zanê? Ma te doxtorî xwendiye, te ev ilim xwendiye. Yanî çi meslekê ku heye, yek nikare ji meslekê wa xeber dê, çunku dibêjin dibê îxtîsasa te nîne, tu vê alanê nizanê. Ema malesef wextê ku tê dîn alanî, tu dimeyizênê yekî ku tiştekî nizanê, ku cahil e, ku nizanê Quran çi ye, sunnet çi ye, Tê mezênê çû ayetek ji ber kir, vêya mesela sosyal medyayê de li melakî hisand, vêya mesela li ayetek ji xwe re ji ber kir, tê mezênê hat bi wê ayetê bi te re mucadele kir. Vêca tu jî xwe dixê hevalê wî, tê mezênê we hevdî lewitand, we xeber jev re gotin, we hevdî aciz kir, helbûkî di ilmê de tiştekî wilo nîne. Her kes delîla xwe tênê, dibê ev êna halo ye, çimku delîla wê ev e, Êdî delîla xwe têne dibe çunku mesele halo ye. Di gel wê jî ne lazim e ku îlla gotina wî rast bê. Yanî ew jî îçtîhadekê dike, gorûşekê dibêje. Ew gorûşa wî heye rast bê, heye ne rast bê. Jûlo mesela wêga Şafiî heye, Henîfî heye, Malikî heye, Henbelî heye. Ev qa alim derketine, her yekî ji xwendina xwe li gorî ku fêm kiriye tiştek gotiye, ema di sonê de gotiye Allahu a'lemu, gotiye Xwedê çêtir zanê. Mûlo fêm kiriye. Mûlo fêm kiriye. Ema însanê vêga newlo ne. Yanî dîn jî nizanin, tê meyzênê ku tu kafir î, tê meyzênê ku tu dalaletê de yî, tê meyzênê gote te ku tu fasiq î. Yanî xeber newlo gotin ku ew xeber zêdeyî wî ne. Vêje ji ber wilo însanê misilman gereke çawa wextê ku nexweş dikeve li dixtorê qenc digerê, însanê misilman jî gereke li alimê qenc bigerê. Ji alimê mutteqî, ji alimê zane, ji alimê bîlgîlî soriya bipirsê û cewaba xwe ji wa bistênê. Ema malesef em wilo nakin, hema ji ku dê xeberek hate guhê me, em wê xeberê dixine guhê xwe de, em dê wele kî halo got. Vêje ji ber wilo, yanî ne ji vêga de bi hezarsala ku însan diçine nav mezela, li ser miriyê xwe Quranê dixwînin, ji wa re dua dikin û însan ji wa re dua dikin û gelek însana jî feyde jê dîtiye. Yê ji ber wilo alimê me gotine mesela caîz e dikarê Quranê li ser miriya bixwênê ti zerera wê tune ema gereke yek zanibê erê rast e ev Quran ji saxa re hatiye yanî hê em li heyatê ne gereke em vê Quranê bixine heyata xwe ew ayetê ku têne xwendin gereke em wa ayeta bixwênin em mana wa fêm bikin û em di heyata xwe de tetbîq bikin. Çunku piştî mirina me artıq deftera me tê qepatkirin, ha hinek ji me re dua bikin, ew dua ji me re qebûl dibin, ew jî salê carekê yekê ji me re duakê kê ka wê çiqe etkiyê di me de kê. Însan önemlî ew a ku li pêşiya xwe bişiyênê, emelê xwe li pêşiya xwe bişiyênê. Dibê bav dimeşiya, kurê wî jî enterîk destê wî de bû. Berê enterîk bi pîla dişixulîn, Pîl jî zehf qîmetlî bûn, yanî li her derî nedihatine kirîn. Dibê enterîk dida pêşiya bavê xwe, serê kêlîkê jî enterîk digirt. Dibê bavî got kurê min enterîkê veka, ê goya bo pîl diçê. Yaw got bere pîl herê, wê nigê me terpilê di va de de em ê seqet bin. Got mêzê ya bo Got ev enterîk got weke çi ye? Got me zê carna pê dixim carna digirim yanî wextê tu mirî carna zê xêra şênim carna naşênim yanî li hêviya min nemêne enterîka xwe tu ji xwe re pêxe yanî tu ji xwe re emelekî qenc bike xêr û xêrata bike li pêşiya xwe bişêne da mezelê te pê ruhnik bibê tu li hêviya min bimênê tê zaf sekinê. Îca yanî belkî mesela bavê me rehmet dike, em bavê xwe nas dikin mesela vêya em hij bavê xwe dikin, vêya em hij diya xwe dikin, em Yasîna jê re dixwînin, em jê re dua dikin, em çine ser mezelê wî ê kalkê me, kalkê kalkê me, em nizanin ji xwe mezelê wa li ku dirê, heya me ji wa tune ya. Yanî însan gereke ji xwe re bişuxile, ji xwe re emel bike, Quranê bixe heyata xwe, sunneta Pêxember sallallahu aleyh weselem bixe heyata xwe, bê musulmanekî qenc û ew musulman ji xwe re îbadet bike, taet bike, da bikê Xwedê, wextê ku mir da ew însan deftera wî bidine destê wî rastê û bibe ehlê cennetê. Bije Xwedê Ezze we Celle me bigerine ji wa însanê Qenc, ji wa însanê baş, ji wa însanê ku eshabul yemîn in, ku deftera wa yê emela didine destê wa yê rastê, Xwedê me bigerine ji wa însana, Xwedê Ezze we Celle dîn û dinya me tev de xweş bike, Xwedê Ezze we Celle hefza me ji agirê cehenemê bike, ez silavê xwe ji we re dişênim, Esselamu Aleykum we Rehmetullahî we Berekatuhu.